Mehmet Şerif Durmaz, Doğru Haber. Jibo seknandina işgalkeran divê her rê bê ceribandin. Tofan Aqsayê ya heftê cotmehê bû destpêkek gelek muhîm. Piştî Tofan Aqsayê gelek caran ji terev gelek kesan ve hat gotin. Wê ti tiştek wek berê nebe. Bi tehlîl û analîzên dawîn ev rastî û heqîqet derket holê. Tofan Aqsayê ji bo ümmetê, ji bo Müslümanên cîhanê bû îmtihanek gelek mezin. Müslümanan ev mijar û mesele di rojeva xwe de hîştin. Lê aniha di rojeva gelek kesan de Geze tune ye. Qehremanên Tuğayên Qessamê bêtirs bi cesaretane û fedekarane mücadele li dijî Siyonîstan dan. Hê jî vê mücadeleyê didin. Ji tewr û helwestê xwe, ji armanc û hedefê xwe ti tawîzî nadin. Lê ümmetê ev mücahîdan li Filistînê bi tena serê xwe hîştin. Aniha wisa tê xuya kirin ku di rojeva Müslümanan de Geze û Filistîn tune ye. Lê rejîma îşgalê ya ku ji însaniyetê nesîba xwe negirtiye, êrîş û qetlîamê xwe bênaber didomîne. Her roj bi dehan birayê me însanên masûm û sivîl qetil dikin. Nexweşxane û mekteban bombebartman dikin. Zext û zordestiyê dide ser doktorên ku li birîndar û nexweşan dinêrin. Hewlê didin ku van doktoran têxînin bin kontrola xwe. Zulm û zordestiyên ku nayên eqlê mirovan bi rê û rêbazan li xelkê Filistînê dikin. Ev zêdeyî 15 mehe Geze dorpêç kirine. Bi vî awayê armanc dikin ku xwe bigînin hedefê xwe. Lê hetanî niha xwe negihaştin serkeftinek eskerî yan jî gelek hindik di vî warî de bi serketine. Lê tenê qetil kirin, şewtandin, hilweşandin, bombebartman kirin. Helbet wê Xwedayê Teala vê zulma wan bê bersiv û cewab nehêle. Ev zaliman wê li dinyayê jî rûyê rahetiyê nebînin. Xwedê îmhal dike lê îhmal nake. Yanî müddetekê didin zaliman lê wan îhmal nake. Ev zaliman li gor şexsiyetê xwe bi bîr û baweriya xwe tevdigerin. Ji xwe tu hêviya me ji zalimên îşgalkerên Siyonîst jî tune ye. Ger îro Müslüman mesuliyet û wezîfeyê xwe bi cî baniyan, gelo Siyonîstên îşgalker ew xas birayê me yên bêguneh û bêparastin bikaribana qetil bikirana. Helbet nikarîbûn. Lê bêdengiya alema İslamê Müslümanan ji ber ku li hember Siyonîstan û emperyalîstan tiştek nakin, zalim, zulma xwe zêde dikin. Ji Tofana Aqsayê û vir ve dinya îmtihana Gezeyê winda kir. Alema İslamê bi têrayî îmkan ji mücahîdan re pêk naanî. Ji alîkî ve rejîma îşgalê ya ku hemû Ewropa, Amerîka û welatên din ên ketxwar alîkariyê lê dike, ji aliyê din ve erteşa ku îmkanên wê tune ye û bi vê bêîmkaniyetiyê cîhadê dike. Gerem bi çavê beşer li bû yerê binêrin mirov dibêjin nemimkun e ku mücahîd bi ser bikevin. Lê em bawer dikin ku ev mücahîdan wê galib bibin û bi ser bikevin. Roj roja gav avêtina semîmiyetê ye. Welatên İslamê ew xas aciz e ku ev şerê Gezeyê jî nesekinandin. Rêber û îdarevanên welatên İslamê ew xas aciz man ku nikarin tirên xidayê jî têxîne Gezeyê. Ev rewşa zîlletê di tarîx û dîrokê de wê ney jî bîr kirin. Tarîx çawa ku Muhammed Daif, Ebu Ubeyde û şehîdên weka İsmail Haniye, Yahya Sinwar, Salih Arûrî û şehîdên din jî bîr nekiriye wê vê zîlletê jî ji bîr neke. Gelek tade zulm û zordestî li qehreman û egîdan hatin kirin. Wan li dinyayê rûyê rehetiyê nedîtin. Heyat û jiyana wan her tim bi mücadeleyê derbas bû. Wan her tim di qad û meydanan de ji me re şop îştin. Ew sahabeyên vê qernê bûn. Elî, Hemze, Ömer û Emmarên vê dewrê ne. Helbet wê serkeftin bi dest bixin. Xwedê aqubeta wan bi xêr bike, wan di mücadeleya wan de muzaffer bike.